Li bo tevgera welatên gerentor ango Rûsya, Tirkiye û Îran li Sûriyê û hewla binpêkirin û piştgihkirina Cinêfê û tekezî û piştevaniya Sûçî û Astana bêhtir bûye. Herî dawiyê jî û daxuyaniyên Rûsya û Îranê di vî warî de. Rojên 14 û 15 vê mehê gera nihan ya civînên Asîtanayê hat li darxistin. Vê carê jî Amerîka bi tun û neratiyê bejdar nebû. Beriya gera nihan behsa destnîşankirina navçeya Efrîna Rojavayê Kurdistanê weke navçeya pêncan ya rêkeftina kêmkirina astê şer de hat kirin. Lê di dawînameya Asîtanayê de behsa wê yekê nehat kirin. Hevdemî wê yekê Tirkiye xala xwe ya çavdêriyê ya dozdehan li Sûriyê ava kir û ew xal weke xala dawiyê li gorî rêkeftinên navbera wê û Rûsya û Îranê de ragihand. Berbanga çarşemba borî jî hêzeke Îranî ku ji heftê otomobîlên leşkerî pêk dihat ji bajarokê El Hadir yê başûrê Helebê vekişiya û piştre hêzeke Tirkiye li wî bajarokî bicih bû. Tevî ku hemû alî behsa yekrêzî û serweriya xaka Sûriyê dikin, lê beşek ji Sûriyê navbera Tirkiye, Rûsya û Îranê de hatiye daweşkirin. Li Rojhilatê Firatê jî ku dibin kontrola hevpeymaniya navdewletiya li dijî Daişê de ye, hîn çarenivîs û pêşeroja wê navçeyê û Rojavayê Kurdistanê nehatiye zelal kirin. Ji bo mafê Kurdan li Sûriyê, gelo garantiya çareseriyê li Cinêfê yan li Asîtana û Sûçiyê bêhtir e. Hevdemî ku Rûsya û Tirkiye Îran hewla di hevdana çareserkirina krîza Sûriyê beref Astana û Sûçî û piştgihkirina Cinêfê didin. Tirkiye dibêje eger Cinêv pêngav ne pêşketî ji bo çareserkirina krîza Sûriyê nestîne, pêvajona din li şûna Cinêfê hene û dibe ku Asîtana be. Rûsya jî dibêje divê her hêzeke ku derbasî Sûriyê bê erêkirina rejîma Esed bûye derkeve. Ew jî weke amaje bi hêzên Emerîkî û Frensî li Rojhilatê Firatê. Di çarçoveya van pêşhateyan de ango li ser asta navdewletî ji bo Sûriyê û di çarçoveya asta navxwe ya Rojavayê Kurdistanê ku yekrêziya navmala Kurdî dûr ketiye û peyedê di desthilatdarî û xwefirzkirinê de berdewam e, gelo berê Kurd û navçeyên Kurdan li Sûriyê bi kûderê ve ye.